Temaşevanên birêz li ser van mijaran nexasim navaroka civîna her du serokên Amerîka û Tirkiyê me mêvandariya mamoste Doktor Mehmûd Abbas şirovekarê siyasî kiriye ku ji Amerîka bêşeweyekê zindî bi min re ye. Doktor dem baş, spas ji bo beşdarbûna te derbarê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê her du serokên Amerîka û Tirkiyê Çawa di civîna xwe de ev mijar behs kirin, nexasim ku amadekarî ji bo operasyoneke leşkerî têne kirin? Silav û rêz ji te re ji bînerê delal re. Ez bawer dikim mijara ku li ser Sûrî hatiye guftûgokirin û bi taybet siya Rojhilatê Foratê ne ew mijara giring bû di civînê de. Ji ber ku Biden ew rê neda Erdogan ku ser wê mijarê bi giftî ya gurrî li ser bisekinê ji ber ku Biden berî niha daxuyakirin wextê ku bi ba Erdogan re nerûnişt di dema ewlehiya navdewletî de civînê de nekir û piştî wê nare wextê ku daxuyakirin wê civîn çênebê di Roma de. Ser got û her sefîrê wê berdabû de pir lê hate guhartin civîn çêbû gereka li London çêbûbane li Glasgow çêbûbane. Demeke ku ev mijarê ku Tirkiyê bi taybet pêşkêş dike ne ew mijarê ku Biden dixwest bidê xuyakirin. Mijara yek sereke ya ku hatiye giftugokirin taban mijar nedî ne bes li gor pirsa te ser mesela Sûriyê ya ser Mesela ewlehî ewelen gelekî sersekinî ne û çilo gereka sînor ve bin da alîkariya ewlehî ji mileta re çêbibe ya alîkariya ji jiyanê pêk bê kirin ya di dua ha yanî ez bawer dikim axiftinek hate kirin ji koçka spî hate gotin û ba di Biden gotiye de gereka ev fişa ev axiftinê zêde ew ev şarê gotin dike gereka bêne kêmkirin. Demeke wextê ku ev axiftin tê kirin ser ser sê çar bengeha tê gotin. Di warê demokratî de di hundir wê Tirkî de, di warê ku û êrîşa di berdê di warê mîdya de û wê êrîş bike ser Rojhilatê Foratê ya êrîşê şima Bakurê Sûrî bike bi tir Amerîka bixwazê ya nexwazê. Ez bawer dikim. Belê doktor yanî pirs di vir de ye. Yanî tu dibêjî Amerîka rê neda Tirkiyê ku operasyoneke leşkerî nû li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê encam bide. Baş e ev liv û tevgera leşkerî ya zêde ku grûpên çekdar Tirkiyê ketiye amadebaşiyê û her roj karwanên leşkerî rê dike ser sînorê xwe bi Rojavayê Kurdistanê re. Yanî nameya Tirkiyê ji van liv û tevgeran çi ye gelo? Taban daxwaziya rêveberiya Erdogan gelek daxwaziyê hene. Ewelen hundirûyê Tirkî gelekî lawazî tê çê di warê aborî de, di warê Tirkî de opozisyona Tirkî piçikî bilind dibê. Bi taybet ez nabêjim nû haya Tirkî êrîşna neke, belkî yanî Erdogan haya êrîşeke leşkerî bike, bes ne ew êrîşa weka ku wextê ku Efrîn Serdestê Efrînê bû yanî û kete navbera Koçka Spî û Girê navçeya I'm sorry Girê Spî û Serêkanî û Girê Spî Serêkaniyê de ne wên ew ne weke wextê ku rêveberiya Trump rê dayê de ez bawer nakim Biden vê rêberiyê rê bidiyê de û ne Rûsya jî wê rê bidiyê de ku bike meselen Til Rifat Bistirê bi carekê re lê ez dûr nabînim min Erdogan heye bike êrîşekê bike û vegerê weke ji Wê bi çi şêweyî be doktor? Yanî tu dibêjî êrîş ne wek ya Efrîn, Serêkanî û Girê Spî êrîşeke leşkerî berfireh be. Ew êrîşa ku tu behs dikî wê bi çi şêweyî be? Çavnêrê yê eskerî dane xuyakirin yê yê Pentagon neke da xuyakirin ku ez em bawer nakin û ew ê karibê meselen di warekî bila balafirê xwe pêk bênê bi 40 Efrînê pêk anîn ji ber ku ne Rûsya û ne Amerîka qebûl dike ku balafirê Tirkî ji ser Sûriyê bimeşin. Ew balafirê wê nayê bê teyar wextê ku hinek êrîş kirin hinek yê PKK hatine kuştin serokê wan e. Ew na ez bawer dikim Amerîka rê dabûye de bes zêdetirî wê na wê nediyê de haya êrîş na li ser erdê bê kirin meselen Bombabarankirina medfeiyê mesela çi ne wilo yani ev tiştekî eskerî leşkerî ye bi rastî bes ez yanî li gor axiftinê ku koçka. Spî derketin berî vê civînê û li gor dîtinê gotin meyzên êrîşê Rûsya ser Efrînê tê kirin ev axiftinê hat temam yanî didê xuyakirin ev karê ku Tirkî dike name ne dişkênê ji bonî ku dixwazê daxwaziyê xwe belkî ser pêk bînî. Ji ber ku xaleke gelekî giring di vir de heye. Wextê ku siba meselen Tirkî êrîşî Til Rifat dike yanî êrîşî Menbecê bike wê herêmê bike demeke ku inu gift yanî berzirganî di neqeba wê Rûsya de heye demeke ku rê wê bidê ji Rûsya û rejîma Beşar Esed ku êrîşî başûrê Idlibê bike. Êrîşa başûrê Idlibê wê koçbarîke gelekî mezin çê bike di hundirê Tirkî de. Evaha xirabbûneke ji hundirê partiya Tirkî Erdogan re tênî. Li vê derê teban li vê derê yanî partiya Erdogan însanekî siyasî tê gihiştiye gelekî zanî. Naxwazê ne bes di vê kêlîkê de bixisirê di dema hilbijartina werê de jî bixisirê. Ne bes wilo tenê ji kê naxwazê wan nakokiya di neqeba xwe Rûsya di neqeba xwe Amerîka de zêdetir ji vê kêlîka ku niha heye. Lê meyzênê Emerî yanî Tirkiye ya ku kêmasiyê nake. Wextê ku Tirkiye ji sibe xwe kêm bike piçekî ji pêşiya dî Amerîka re ez dûr nabînim ku nû rêveberiya Biden wî qebûl bike. Bes pir name hene destê Erdogan de naxwazê kêm bike. Yanî çi di barê S-400 de çi têkiliyê bi Rûsya re çi êrîşê ku dibirde ser Rojhilatê Foratê ev timam di destê Tirkiyê dimînê. Doktor dawîn pirsyar, yanî tu dibêjî operasyoneke leşkerî berfireh wê tune be. Baş e sînaryoyên pêşbînîkirî wê çi be? Yanî rewşa Til Rifetê, Minbicê, Idlibê wê çawa be? Gelo wê wiha bimîne yan eger heye guhertinin guhertin çêbibin? Mesela di siyasetê de tu nikarî bêjî wela vê kêlîkê wê wilo bimînî. Yanî haya tu siba piştî heftîke dî guhertinek zêde çêbin. Haya Erdogan tenazulane bike ji Tirkiyê re ya ji Rûsya re bike ji bonî berjewendîne xwe yî netewî yanî berjewendî xwe yî partiya xwe pê pêk bînî. Bes wê çilo bimênî yanî ez xwe dimeyzênim ino ev axeftinê ku têne kirin ew ev yanî leşkerê Tirkî ku amade dike ser sînor ez dûr nabînim ku têkilî di neqeba wê Rûsya dê hebê weke fişarekê berdine ser Qesed ya ser rêveberiya xweser ji bo nî ku rêveberiya xweser xwe kêm bike tenazulê bike ji bo nî ku bihêlê rejîma Beşar Lê bê ku doktor bê ku çiraya kesk gilopa kesk ji Amerîka werbigire Tirkiye nikare gavekê bavêje. Bi taybet me min dixwest bême ser vê xalê ino ev heta wextê ku girtû yanî nêzîkbûn di neqeba Rûsya û Amerîka Tirkiye de çêbû bêjikê bes li vê dê tînê dimênê berjewendiya Amerîkî gelo Amerîkî wê tim tena yanî ke xwe kêm bikin ji berjewendiya xwe di Rojhilatê Foratê de ji ber ku ino Rojhilatê Foratê îro Sûriye timam yanî weke gotî piştgirêka Sûrî Îro ku Amerîka tê de ne amade bê ser rast nabê. Em dimeyzênin heta heta destûr ji ke amade nabê ji bo ku Amerîka ne hazir e. Bes gelo Amerîka rêveberiya Biden wê yî te yanî weke gotî tenazulê ji vê melefê ha bike di pêşerojê de ez nabînim. Bes xalek heye di vir de Heye ji bonî berjewendiya xwe Biden piştî heyvek di dua siye dî werê tena yan kêmasîkê ji Rûsya û ji Tirkiyê re bike ji bonî got berbarê wê û neqeba wê Rûs a Sînê de kêm bibe ji ber got dixwazê ino Rûsya û Tirkî li pêştiya wê bi aliyê wê bisekinin dijê Sînê. Heye ev bikeve wê xalê de ku kêm bike bes heta vê kêlîkê tiştê ku tê xuyakirin axiftina goşkoçka spî derdikeve ji Pentagon derdikeve wê rê nedê Tirkî ku bikeve Rojhilatê Foratê de û êrîşekê bike. Doktor Mehmûd Abbas, şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.